Em qurbana çavê we heval. Di pêş erebê cî hêzdan em. Hemî hevalê ser wezîfa heval. Em qurbana çavê we heval. Di pêş erebê cî hêzdan em meşin. Ev demê qebûl kirin ji bo re ku em piştgiriya. Destpêkê hemû gelê herêma Ferat bi hemû pêkhateyên xwe ên ku îroj. Bijî berxwedana gerîla! Bijî berxwedana gerîla! Neftik ya şehîd! Îxanet! Demre îxanet! Demre îxanet! Gerîla dimeşe erd û esman dihejê. Sûriye şoreşa gelê Tirk e, gelê Pers e, gelê Kurd e, gelê Ereb e ji bo azadbûna xwe û demokrasiyê, ji bo ku pêkbirina faşîzma desthilatdariya netewdewlet ên ku îroj akp temsîla wê dike. Her wiha banga me ji Kobanê da ta Başûrê Kurdistan, banga me ji bo gelê Başûrî Kurdistan, banga me ji bo Pêşmerge, banga me ji bo hemû partiyên siyasî di Başûrî Kurdistan de ku xwedî helwest bin li hemberî siyaseta şaş. دحرنا داعش من هذه المناطق وقامت القيامة لتركيا والدول الداعمة لها، وعندما دحرت داعش جم غضب تركيا واحتلت عفرين وجرابلس والابيض وسريكانية راس العين. Bemre îxanet! Fatma Mihemed Îsa ye. Ji Kobanê me. Em vî şerî ser xwe qebûl nakin. Meslûm ew Mesûd li ser me gerek em birê hev bin, em dest bi hev din. Çi re çê xayînetî me re dike, dare dest xwe dike destê Erdoxên e. Erdoxên îro gerîlê me rê dike ber em vî tiştî li ser wî qebûl nakin. Gerek li ser vî tiştî em bisekinin. Va meşê me hîro li bo wî tiştî em dimeşinenî. Em dixwazin em birê hev bin, em kurmanckî yek in, em destê xwe bi yek kin. Çi re çê destê xwe kirî dest em vî tiştî li ser wî qebûl nakin. Gerek jî biqetê, gerek li ser nesekinê. Pêş wî de rê vedike, darê ser rê dibe ser rê gerîlan e. Em vî tiştî li ser wî xwe qebûl nakin. Vî tiştî gerek li ser wî ew jî destê xwe bi destî hevalê me ke, dorxê bi me re bimeşe, xayînetê me re neke. Em reqîniyê wî dikin, gerek va tiştî li ser me ew nebe. Erdogan îro dijmin e. Em her çar parçeyê Kurdistanê şer li ser me dike ye. Em vî tiştî li ser Mesûd Barzanî qebûl nakin. Niçîrvan e. Gerek em gî birakin, gî dest bi yek kin, em gî bi hev re bimeşin. Çi re îro li ser gerîla sekinê vî karî li ser me dike, em vî tiştî li ser qebûl nakin, em qebûl nakin, serkeftin, serkeftin, ew gerîla be, Rêber Apo pîroz dikin, pîroz dikin, va meşê me jî îro bûyî gerîla ye. Navê min Edal Bekir Bekî. Ser nêrînê bi ser vê tiştê ku çêdibe, ser va tiştê ku çêdibe. Çima Mesûd Barzanî dest dide wan? Vê tişta parvekirinê çêdike. Gerek em gî bi yek bin, hîro ku em gî bi yek bin. Ku em nebine yek, em ê em ê zeyîf bibine. Wê Efrîn here wê bînê Efrînê jî wê pir herine. Xêncê ku êrîşî ku Tirk bi me dike, dewletî dinê bi me dikin, çima em hev kurmanc bi hev hev êrîşî hev dikin. Her ku serhildanek çêdibe, her ku tiştek çêdibe, wê kurmanc bi xwe hev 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 xînine. Yanî va tiştekî cî cî zeîfbûnê ye. Em wanî xwe hev parçe dikin, em wanî parçe dibine. Fe yanî lazim e em rêj kesî re venekin, lazim e em gî yek bin, destî me yek bê.